Dizema kurd bûn, bi dengê te şiyar bûn. Laşê min te xwêdan, xew nedihat çavan. Li nîvê şanzdeh salî Lêdixin tiştek nekiribû. Ew xwediyê xananin, ji gelê xwedurin. Em kirêdarin davêjin derve yek li pey dengane. Yek li pey dengane, yek li pey peran ne qiyamet beşî. Tiştek biqete. Tiştek biqete. Tiştek biqete. Tiştek biqete. Li gor her kesî cudahî pir hindik e. Gava daqurtînin hesinê giran. Mêzînan sexte xanan mamwet lê dipeyvê dibêjin serhildêre. Faîlê nediyariyên bizibil Lêdixin. Zengila bêra westan divê şiyar bike. Li nîvê şanzdeh salî ger mirov dibêje ez mirovim. Tiştek biqete. Tiştek biqete.